Xwedê te razî be Xêrê înşallah. Spasiya we jî dikin ser vê dawetê tî. Navê Bawer ke me hefle çêkirba dawet û plan kira. Navê min Ebdulezîz Selaheddîn Hesen e, ez xelkê bajarê Hesekê Salihiyê me û sala 2013 em hatin Kurdistanê û xwedê îsal sala bekalorya bûm muedilê 97.6 anî û ez gelekî spasiya we hemûya dikim ser vê hatina we û gelek spas. Navê Xwedê mezin û dilovan. Ez mamosta Kemal Hemîd Xelîl, rêveberê amade ya Peyam ya Kampa Faydê. Ez ji dil spasiya Hizba Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê dikim ji bo xelatkirina wan bo qutabî me derçûyê ji pila notê û ser re wergirtine û ez gelek gelek spasiya wan dikim û ez gelek spasiya hemî kadirê amadeya xwe dikim ew ê gelek te'b û wa ve dîtine û her kesê û karekî harîkarî li gel wan kiribit û xwestan rêkxirawit me munezematid me wekî munezema NRC wekî munezema Wadî wekî munezema Sêfçilê dirin û spasiya min bo wan û înşallah qutabiyên me her serkeftî bin. Belê ez wekî qutabiya pola şeşî zanistî ev sala ku ez derçûm bi muedelê 96 ji qutabxane peyam ez dixwazim spasiya her kesekî bikim. Destpêkê spasî bo Xwedayê mezin e ku ev bawerî bo min çêkir û ev tişta mezin kire ji nesîbê min û spasiya ehlê xwe dikim û bîzat birayê xwe û hevalê xwe yê digel min mayîn û ustazê xwe û qutabxana xwe ku gelekî bi me re zehmetkêş bûn û gelekî mandî bîn bi me re û înşallah teba we ti carî vala naçê bi taybet Seyda Salan û Seydayên Kemal û Seyda Hisên ku bi me re gelekî gelekî harîkar bûn. Destpêkê heval bîn berî her tiştî û mamosta bîn ku zanist bo wan hemî tişt bî û her yekî ku bi me re harîkar bî ez spasiya wa dikim. Bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêkxistina Duhok îro me seredana malbatê qutabiyên xwe kir. Ew qutabiyên ku serkeftî bûn di sala 2020 de bekalorya ya ilmî û edebî. Cihê fexr û şehnaziyê ye ku ez dibihîzim ji eslê 10 mutefewiqîne pênc jê ji kampa Faydê ne ya ku bi ser ser rêkxistina me ve ye, herêma rêkxistina me wa ku Duhok ve ye. Taban me gelek behwerî va zaroa hene yan jî bi va qutabiyan hene ku pilê bilindtir bênin di musteqbel de di pêşerojê de. Ji ber ku em va zaroka va genca em dibînin pêşeroja xwe. Fe dirûr ye ku em wekû dêwbav wekû mamosta wekû rêkxistina hizbê em hemû xwe berpirsiyar bibînin ku îro em dafeekî li cem va zaroka çêkin ku şiyanê we bêhtir bibê yan jî imkaniyatê xwe zêdetir bikin ku planê meztir û bilindtir bênin. Zor spas bo bo hemû qutabiyan yê ku îro em serfiraz kirin. Hêviya serkeftinê bo qutabiyên ku sala xwe jî nederxistî her wisa em bayixdanê didine wa jî ku ew jî ev sala bê ew jî wê sala xwe derbixin û bi elematnê baştir inşallah. Navê min Urşîn e, ez ji Qutabxana Peyam ya Têkel im. Ez pola şeşê zanistî me. Muedelê min not e. Ez spasiya ekem kes spasiya bikim spasiya dayika xwe dikim. Lana ew ekter şexs mirteebî û ez spasiya medresa xwe dikim û ustazê xwe yê medresê, ustazê xwe yê dewrê û bizzat ustazê min ê riyadiyat ê dewrê. Munezema Duhok Partî Demokratî Kurdistan Sûriya dikim û ez temenî dikim ji tilabê mayîr ê piştî salê min eno Xwedê wan biweffiqîne û her tişt te'b şêr divê tiştek bê te'b nayê. Navê min Vînda Ebdirehman Oso e. Ez pola 12 zanistî me, beşê zanistî. Muedelê min 95.6 bû. Ez evro gelek kêfxweş im bi hatina mêvanê min. Munezema Duhok, Partî Demokratî Kurdistan. Zor spas bi hatina we, ez gelek kêfxweş bûm. Çalakiya îro em pê rabûyîn wek Rêkxistina Duhok ya Partî Demokratîk Kurdistanî Sûriya. Bi rastî me dît erk e li ser milê me. Em werin xelat pêşkêşî va qutabiyê me bikin. Ev qutabiyê ku îro derçûyîn bi muedelê serê sedan not û banî de teban li cem me cihê şanaziyê ye. Wextê em dibînin qutabiyên me, zarokên me yên Kurdên Rojava di vê penaberiya hede û li va vê derbederiyê de jî karibin va muedela tê baş bînin. Bi rastî jî ev nisba necahê ya ku va zarokê me li kempa Faydê anîn pênc ji eslê deh derçûyên ev salê ji ser qeza Sêmêlê nisbekî gelkî bilind e. Got her du malê hemberî.